Bes ev wilo xwe camê ra gotin yanî silavê xwe Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi es-salihin ve sellem. Vel kiram jî dibêjin. Bo lêse. Ev hedîsa pêxember wilo dibêje. Dibê bi erebî ez dibêjim zor wergerînim bi kurdî û temam xweş wergerandinê na hûn nikarin gazina ji min bikin û min tiştek ji bîr kiriya. Bes wan hûn karin bêjin û gelek henî vî kurdiyan bêtir xweştir tiştaxina ev çîr babetekî din e. Dibêjî çi? Ixtenim xemsen qeble xems. Şebabuke qeble heremek ve sihhetuke qeble seqemek ve ğinake qeble fiqrek Ve ferageke qeble şuxlik û heyateke qeble mewtik. Evaya pêxemberê ummetê wilo gotî. Îca evra wilo din. Pêxemberê bi kurdî ya. Pêxemberê ummetê got 50 berî 50 qezenc bik. Ciwaniya te berî kalbûna te. Tenduristiya te berî nexweşiya te. Tenduristî sihet yani ya. Dewlemendbûna te berî feqîrbûna te. Valabûna te berî karê te. Û jiyana te berî mirina te. Ez ser vê yekê û bi xêr û xweşî dêlim. Emanetê Xwedê heta carekê din silav û rêz bi xatirê wan.